Em ji ber cêşê ji Beşar reviyan û li me xistin û hewşê me man, hewşê me teqrîben 2 milyon 3 milyona dikin. Malê me û xiradê me man, em pembû şixulîn û em em vegeriyan hat em perê xwe bibin, perê me nedan me. Me dît qesif ser me ye û em giş reviyan em hatin. Me zarokê xwe xilas kirin û hewşê me li lûr man. Milkê me û erdê me û beledê me giş lûr ma. Me ra wetenê xwe bernade me ra. Mezbût? Û bas. Ez gelek spas ji we basim ez. Wan bê hewş wan mal muhacirên em. Ketine hewşa û ketine berra kiyanê mêzik ev halê me ye. Ji xwe berra kiya bi ser jîn. Ji xwe zarokê me hûr mêzikin. Gunê me çavîr derkevî inşallah. Hevay. Zarokê me ki tazîtîne wan ki birçîne em. Ev bara nav ser me de hat, ev tavana ki ser me de hatin û li halê me mêzekin. Û musaada we heye hûnê me ra bikin û Xwedê ji we razî bî. Me xwe dexîlî Tirkiyeyê kir. Em û irz û eyalê xwe giş em çolan e. Zarokê me giş daşir bûn. Pîrekê me gi daşir bûn. Xwediyê me nema me xwe li Tirkiyeyê qeliband. Tirkî lazim musaedê bi me bik. Me li Xwedê û ehlê Tirkiyeyê girt. Lawê min awayî li hudûde lawê min hîn xeber jê nehat. Yani em çola zarê me gibir çîne. Cî tune em têkevnê. Pere mere mer nema. Ehlê me gişîn mane. Nema. Ehlê me kes xweşkî bi mer nehatî. Wer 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 wer. Tijî Muhammed tijî. Selamu aleyküm.